Dosyaya Kormor, Kê êrêş kir û çima? Di 27 Mijdarê de êrêşeke mezin li ser seha gaza Kormor hat kirin. Kormor di navbera salên 2022 2025an de 11 caran rastî êrêşan hatiye. Ajansa Enerjiyê ya Navneteweyî sedsala 21an wekî serdema zêrîn a gazê dinirxîne. Ev tê wê wateyê ku hêzên serweriya gazê dikin di cîhanê de dikarin çarenûsa xwe biguherînin. Ji ber vê yekê divê êrêşa Kormor bi berfirehî wekî dosyayek were lêkolînkirin. Çima zeviyên gaza Kormor girîng in? Herêma Kurdistanê li derveyê herêmên ku di bin maddeya 140 de 5 zeviyên gazê yên girîng hene. Kormor ya herî mezin û berhemdar e. Bi projeya berfirehkirina KM 250 zeviya gaza siruştî ya Kormor ew ê bikaribe rojane 865 milyon feet kûp gaza siruştî hilberîne. Ev tê wê wateyê ku digel zeviyên din ên gazê yên Herêma Kurdistanê hilberîna giştî dê rojane 1 milyon feet kûp gaz be. Ev asta hilberînê zeviya Kormor dike yek ji mezintirîn projeyên gazê li Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqyayê ku dikare bi projeyên wekî Kanza li Omanê, Zohr li Misrê û Leviathanê li Derya Spî re were berawîrtkirin. Mezinahiya muazzam ya gaza Kormor bi awayekî bingehîn rewşa enerjiyê ya Herêma Kurdistanê û vîzyona wê ya ji bo Rojhilata Navîn diguherîne. Kî ji gaza Kurdistanê û Kormor nîgeran e? Ji ber vê yekê hem welatên ku ji gazê sûd werdigirin û hem jî yên ku fobiya wan ji Kurdistanê heye, Kormor û gaza Kurdistanê ji nêz ve dişopînin. Iraq yek ji wan welatan e ku potansiyela enerjiyê ya Herêma Kurdistanê wekî gefa herî mezin li ser xwe dibîne. Li gorî danayên OPEC û Enstîtuya Enerjiyê ya Herêma Kurdistanê rojane ji Iraqê bêtir enerjiyê hildiberîne. Kurdistan bi tenê di 18 salên bihorî de di bikaranîna amûrên nûjen di hilberîna gazê de ji Iraqê derbas bûye. Li şûna kirîna gazê û elektrîkê ji Kurdan, rejîma Şîe ya Iraqê dixwaze jêderên dahatê Kurdan dagir bike û gaza Kurdan desteser bike. Veguhastina DAIŞê ji bo ser Kurdistanê bi cihkirina PKK li Kerkûk, Germiyan û Şingalê ji aliyê Îran û Iraqê ve dijminatiya YNK li hember Hewlêrê û êrêşên têkildarî mûçe û butçeyê yên ji ber vê yekê hemî beşek ji plana desteserkirina potansiyela enerjiyê ya Kurdistanê ne. Serinca li ser dema êrêşa Kormor çi ye? Dema êrêşa Kormor pir manîdar e. Bi rêzê re, yek, di 11 Mijdarê de hilbijartinên Parlemanê Iraqê hatin lidarxistin. Lîstika Iraqê di wan hilbijartinan de ew bû ku dengan bi PDKê bide windakirin û YNKê bi hêz bike ku bikaribe Wezareta Navxweyî ya Herêma Kurdistanê bi dest bixe. Lê belê ew plan bi ser neket. YNK ku Iraqê dixwast wekî hespê Trova bikar bîne û di Wezareta Navxweyî ya girîng a stratejîk de bi cih bike, lê YNK deng winda kirin. PDK bû partiya yekem. Du, di 19 Mijdarê de Fermandarê Giştî yê HSD Mazlûm Ebdî beşdarî civîna MEPS 2025 ya li Duhokê bû. Ev yek bû vesîle bo yekîtiya Kurdan û hem jî rola stratejîk a PDKê di qada siyasî û dîplomasî de nîşan da. Sê, di 26 Mijdarê de Iraqê ragihand ku erka hevpeymaniya navnetewî bi dawî bûye. Êrêşa li ser Kormor piştî van sê bûyerên girîng ne tesadüf bû. Bi mabesta gefxwarin û astengkirina pêşkeftinên Herêma Kurdistanê bû. Gelo kê li Kormor xist? Dema ku mirov li wan hemû pêşketinan binêre, eşkere ye ku kê êrêşî Kormor kiriye. Şermezarkirina êrêşên Kormor ji aliyê dewleta Iraqê û rêberên Şîe ve tenê taktîk e. Helwesta wan dirû ye. Berpirsyarê serekê yê vê êrêşê ew in. Komên çekdar ên girêdayî rejîma Şîe ya Iraqê ev êrêş pêk anîn. Nûnerê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê li Iraqê Savaya bal kişand ser komên çekdar ên Iraqê. Her çend ev rewş ew qeder eşkere be jî hin dezgehên medyayê hewl didin ku rewşê bi nûçeyên Tirkiye êrêş kir, Türkmenan êrêş kir tevlihev bikin. Her çend hêzên Türkmen êrêş kiribin jî ew jî mîna rayan kildanî hêzên ser bi Heşda Şe'bî ve ne. Gelo rola YNKê di êrêşê de çi ye? YNK ji salên 1960 û vir ve li kêleka dewleta Iraqê li dijî PDK'ê tev geriyaye. Bafil Talabanî heman siyasetê bi awayekî hîn metirsîdartir didomîne. Di bangeşeya xwe ya hilbijartinê ya 11 Mijdarê de Bafil gef xwarin û got, Gaz li bin desthilata me ye, em ê wê vemirînin, em ê wê ji nav bibin û hevkarên wî yên stratejîk ev emrê wî pêk anî û êrişî saha enerjiya Kormor kir. Di sala 2012 de endamê Polîtbüroya YNK'ê Adil Murad ji serokwezîrê wê demê yê Iraqê Nûrî Malîkî re got, Mûçeyan bibirin, xelk dê li dijî rêveberiya Hewlêrê rapere û hûn ê bibînin ka PDK çawa tê ser rê. Bafil Talabanî dibêje gazê bibirin, elektrîk dê qut bibe û Hewlêr dê teslîmî Bexdayê bibe û bi vê siyasetê Serokkomariya Iraqê û hin wezaretan ji Herêma Kurdistanê dixwaze. YNK hem bi awayekî objektîf hem jî bi awayekî subjektîf li cephê hêzên êrişê zeviyên gaza Kormor kirî de cih digire. Belê, di êrişa li ser saha Kormor destê Şîeyên Iraqê, Îran û hevkarên wê YNK tê de heye.